Kitêbêd Pîroz me hîn dikin ku Xudan Xwedayê me yek e û Xwedê xwe dilqê Îsa Mesîh da mervayê va da kifşê. Ev serhatiya jiyîna Îsa Mesîh li gora Mizgîniyê ye. Wan roja de çaxê Qeyser Awgusto împeratorê Romê bû û Hêrodês jî padşayê Cihûstanê bû, Xwedê milyaket Cibrahîl şande bajarê Nisretê cem qîzekê, navê wê Meryem. Meyrem, netirse, kerema Xwedê li te bûye. Tê hemle bî, kurekî bînî û navê wî Îsa dayînî. Ev ê çawa be? Ez hê qîz im. Rihê pîroz wê bê ser te. Bona wê yekê zarok kurê yê jorin wê bê gotinê. Û xilaziya padşatiya wî wê tune be. Meryem çû serîkî bide omida xwe Elîzabêtê ya ku bê zuret bû, lê niha kurekî de hemle ye. Elîzabêt! Meryem! Meryema min! Tu nav kulfeta de bimbarek î, berê zikê te jî pîroz e. Gava min silava te bihîst, zara zikê min de ji şabûna lîst. Nefsa min pesnê Xwedan dide û rehê min pê xilaskarê min î zor şa dibe. Îdî her miletê xaziya xwe li min bînin. Gelî civata Nisretê, Qeyser Avgusto ferman da ku hejmartinek li Celîlê û Cûstanê bibe. Gerekî her kes here bajarê kal û bavê xwe û li wê derê navê xwe bide nivîsarê. Meryem jî tev dergîstî xwe Ûsif çû Beytlehemê ku navê xwe bidine nivîsarê. Lê mêvanxanê de cî nemabû, ew ji xwe re afirekî dêwêr de hêwirîn. Wê şevê şivana li çolê xweyîtiya keriyê di pezê xwe dikirin. Milyaketê Xwedan ji wan ve xuya bû û rûmeta Xwedan dor û berê wan kire ronahî. Îro wara bajarê Dawûd de Xilaskar Mesîh bû. Şivana lezand çûn ku zarokê afir da bivînin. Yê di pêşiyê ev bûn ku mîzgîniya bûyîna xilaskar bela kirin. Gava heşt roj temam bûn ew hate sinetkirinê û navê wî danîn Îsa. Ûsiv û Meryemê zarok birine Urşelîmê wekî wî pêşkêşî Xwedê kin. Paristgehê de merivekî xwedîxof hebû, navê wî Şimhûn. Ruhê Pîroz jê re gotibû heta Mesîh nebînî tu namrî. Ya Xudan, niha li gora sozê xwe, evdê xwe bi xêr û silamet berde. Çimkî çavê min xilaskirina te dît. Xwedê ev zarok bijart. Hûn xweyîkiriyê Xwedê bin. Gava wana her tişt li gora qanûna Mûsa anîne sêrî, pey re vegeriyane bajarê xwe Nisretê. Gava Îsa bû donzdeh salî Ûsiv û Meryemê ew cejna derbasbûnê de birine Orşelîmê. Îsa li Orşelîmê ma, lê dê û bavê wî haş pê tune bûn. Gava ew nedîtin vegeriyane bajêr lê geriyan. Roja sisiya ew paristgehê de nav qanûnzana de dîtin. Ev ê van pirsa dide, Kurê kî ye? Ji Nisretê ye. Kurê me ye, tevî me bû. Bibaxşînine me. Hemû guhdar şaş diman. Law, te çima sa serê me kir? Îdî em zirevqetî bûn. Çima hûn li min digeriyan we nizanbû gerek ez mala bavê xwe de bim. Îsa wan re çû Nisretê, ew mezin dibû, li ber Xwedê û li ber meriva xwe qedir bû. 15 saliya padişahiya Tîberyoyê Qeyser de Pîlato weliyê Cihûstanê bû. Hêrodês serwêrê Celîlê bû. Henan û Qeyafa serekê kahîna bûn. Hingê xebera Xwedê Yûhenna re hat, ew çû çemê Urdunê da naskirinê ku cimet tobe ke wekî Xwedê li wan bibaxşîne. Ji guneha vegerin, binixumin û Xwedê wê li we afû bike. Çawa kitêba Îşaya pêxember de nivîsar e, Dengê çolê de dike gazî. Riya Xwedan hazir bikin û şiveriyêt wî rast bikin. Her gelî bira tijî bin, her ca û banî nimiz bin û riyêt xar wê rast bin û her çelçûr wê dûz bibin û her kes wê Xilaskirina Xwedê bibîne. Em çi bikin? Bêje me çi dixwazî em bikin? Hûn çêjikêt me re. Lê em gere çi bikin? Bêje me em çawa bikin? Du dest kincê kê hene, bira destekî bide wî yê kê ku tune ye û xurekê kê heye Pare veke. Dersdar. Em xerc top dikin. Em çawa bikin? Tiştê zêde nestînin. Me re jî bêje, em çi bikin? Bi zorê tiştekî ji xelqê hilnedin û bêbextiyê li wan nekin. Ji heqê xwe razî bin. Bêje, Mesî, tu yî? Ez bi avê dinixêmim. Lê ew ê ku pey min tê ji min qewatir e. Ez ne hêja me ku benê çarixê wî jî vekim. Ew ê bi ruhê pîroz û agir we binixême. Melheb destê wî daye, wê bêdera xwe paqij ke û genim têke embara xwe. Û Ruhê Pîroz dilqê kevotkê de hat ser Îsa danî. Û dengek ji ezmên hat û got, Tu yî kurê min î delal, ez ji te razî me.